Kargeha xwarina bi navê Çorega Amedê ku bi hevkariya saziyên perwerdeyî yên Keyma û Neşe Erbek ve hate lidarxistin. Di kargehê de jin û bav bi zarokên xwe re bi destê xwe hevîr stran û kirin çorek. Armanca çalakiyê jî hat amajepêkirin ku çorek çêkirina çandek ya Amedê ye. Ji bo ku ev çand winda nebe û derbasê nifşê nû be, vê kargehê amade kirine. Küçük eller, büyük eller bir arada. Em wekî pêşdibistanan dixwazin ku zarokên me ji çanda xwe dûr nekevin. Çand û kultura xwe bila nas bikin. Kevneşopiyên mezinên xwe bizanibin û derbasî pêşerojên xwe bikin. Di çalakiyê de dê û bav bi zarokên xwe re demek xweş derbas kirin. Çorek çêkirin em kêfxweş in. Em ê li ser perwerdehiya xwe çandê berdewam bikin. Ve onların. Dayik û bav di çalakiyê de bûn aşpêj û dan zanîn ku çorek berê niha dapîr û bapîrên wan li malan de di rojên taybet de di xwarina taştê de çêdikir. Lê niha ev çand herkî çûye winda bûye. Niha jî bi zarokên xwe re çêdikin ku bila hez bikin. Yani eğlenceli bir faaliyetti. Ez û zarokên xwe beşdar bûn. Ji bo me tecrûbeyek cuda bû. Dayika min di zaroktiya min de di rojên cejna de çorek çêdikir. Niha jî ez dixwazim him ez ji bo zarokê xwe çêbikim him jî zarokê min bila fêr bibe. Di çalakiyê de zarok li destê dayik û bavê xwe nêrîn û şikil dan çoreka. Piştî çêkirinê hevîran kirin firinê û pijandin. Dûvre jî tehm kirin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.